Melek Bekir jineke Efrînî ye û li penageha Şehba derbider e. Meraqeke wê ya cihê û balkêş heye, ew jî xwedîkirina çûkan e. Melek dibêje hezkirina wê ji çûkan re ji berê de hebû, lê piştî derbiderbûna ji Efrînê wê xwedîkirina van balindeyan ji xwe re kiriye kar. Min qasî lê hez kir, li cemê Efrîn dide hebîn, ma zar bi xwe rêj dibîn. Ê paşê jî em hatin Şehbe, qasî çûka hez dikim, min rabî du çûk xwe çêlik kirîn, mezin bîn û min bi xwe yanê qaseyê çûka hez kir, min vê çûkina hewandin û bi lê firotin derkirin. Xwedîkirina çûkan çiqas karekî hêsan be lê baldarî jê re divê. Melekê diyar kir ku çûk candareke nazik e û teybetiya dandinûstandina pê re heye. Dûr çawaniya tîmarkirina çûkan wê ev agahî bi me re parve kirin. Ev çûkno kenarî ne. Vê re teamul dikim, hefte hefte pok dikim. Heta û pênc ro dermano elê dikim. Dermano vê ro dikimê, manî nexweş nebin. Emgî pok dikin, der dikin, xwerdîkî dem didinê, tene ne, sêv e, hêlînê kelandî ye, tiştê hişî ne. Melek bi xwedîkirina çûkan ne tenê dahateke madî dabîn dike ku firotina wan dibe destek ji bo debara jiyanê li derbiderbûnê, lê belê ew bi vî karî sebra xwe jî li xerîbiyê tîne. Doxa ji Efrîn de ketime kor pîşê min tune bî, min vê çûkina hewandin yanê emane pê bihesim yanê qîmetê vê çûkina zanim yanê maneya neecizim. Yanê pir çûkin rind in û derin e û yanê manî ez nezihê xwe nehesim yanê ez nezih me yanê sibê hetê êvarê tim bi çûka re ez meşgûl dibim der dibim. Ji bo Meleka Efrînî xwedîkirina çûkan li derbiderbûnê dahateke madî û delîveya sebrê ye. Ku vîgana çûkê di qefesê de Hesreta dilê her derbiderê Efrînî ji bo cîwarê xwe dixwîne. Newroz Reşo Dengê Amerîka.